Li Rojavayê Kurdistanê bi armanca drûstkirina fişarê li ser welatiyan da ku berê xwe bidin derfê welêt, hilmetên girtinê ji bo leşkeriya neçar ji alî Qesedê ve berdewam in. Jêderên xwecihî ragihandin ku li seranserê parêzgeha Hesekê dest bi hilmeta girtina ciwanan ji bo leşkeriya xwe ya neçar kirine, ku li ser bidehan rêbendan di nava bajar û bajarokan de piştgirîn li ser nav û ji dayikbûnê tê kirin, da ku hejmareke mezin ji ciwanan tevlî leşkeriya xwe ya neçar bikin. Herwiha ciwanên ji dayikbûyê sala 2005 jî li xwe digire. Her di heman derbarê de jêderek xwecihî taybet ragihand koçekdarên pêdê li bajarê Tiltemirê, Rojavayê Kurdistanê dest bi hilmeteke desteserkirina ciwanan bo leşkeriya xwe ya neçar kiriye. Weka jêdera taybet daye zanîn di encama wî hilmetê de bidehan ciwanên Kurd ji alî çekdarên pêdê ve hatine desteserkirin. Li Rojavayê Kurdistanê û kampên koçberkiriyên Efrînê li deverên bi navê Şehbayê, taxên Kurdî li Helebê û gundewarê Helebê tevaya deverên jêr kontrola milîsên pêdê. Rojane hilmetên revandin û leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî ji alî milîsên pêdê faşîstên ciwanên şoreşgeriyên bi ser Qesedê ve berdewam e. Bi sedan zarok hatine revandin û leşkerkirin, da zarokên Kurdan ji xwendinê dûr bixin, civaka Kurdî ji hev bixin û bineçarî wan zarokan tevlî Qesedê bikin, yan jî bişînin qendîl û bibin qurbaniya ejinde û pîlanên wan. Rêbazên News û Ark TV di sala 2022 de navê 68 zarok û ciwanên jêr 18 salî yên hatin revandin û leşkerkirin, bi nav, wêne, ji dayikbûn, dem û cihê revandinê belge kirine.